Bi bernama Bajar û Mirov ji hemiya re ji merheba. Em îro mêvanê gundekî taybet û bernameke taybet in. Taybetmendiya vî gundî li ser mêrxasiyê, li ser egîdbûnê ye. Em îro ji we re çîroka Şekir Axa parve bikin. Tenê ku mêrxasiya Şekir Axa nîne, em ê îro ji we re herêmeke ku taybet, herêmeke ku sembol ji we re behsa Nordizê bikin. Lo pişt me xeyliyeke şîn li rengê Nordizê dide xuya. Em ê hêdî hêdî gav bi gav ber bi koyê xeyliya şîn herin, li ser jiyanê, bi xatirê dîlbera keçavraş li ser evînê ka çi were rastî. Aylo dila aylo dila bêaro dila xweniya dila neçaro dilay Haylo dilo tu delalî tu çima biro digrî bi şev dinalî Me ne bes e ji te re dila te xistme vî halî Bêaro bes e xweniyo bes e neçaro Ew gund ku gundekey li gundê dîlbereke çavreş e ku bi xatirê wê li Xelatê evînê kirine. Ev gund gundê Şekir Axa ye, ev gund gundê Neviyê Şekir Axa ye, ev gund gundê sembola ku ya ku payîzavayê li Nordizê ye. Gundê Norebênê û ji kîj milî dest bavê jinê û taybet e û gundekî hêja ye, gundekî ku xwiyê bi nirx e. Xemla vî gundî Xwezayê tenê nîne, xemla vî gundî egîdî û mêrxasî ye jî û berxwedana wê ye jî û evîna wê ye jî. Em niha mêvanê Mamê Cahîd in, em ê Mamê Cahîd pirsin. Ew ji li ser koka xwe maye, li ser axa xwe maye, li xwiyê dîroka xwe, li xwiyê gundê xwe derkeftiye. Em vê şabûna wî, em vê pîroza wî em ê ji we re parve bikin. Em ê Mamê Cahîd pirsin li ser jiyana gundê xwe, li ser Nordizê, yekê ji ku ew egîd û mêrxas û bav kalê wî li Şekir Axa yê ji me re çi bêje, em ê ji we re parve bikin. Mamê Cahîd merheba. Merheba hûn xêr. Çawan in baş in? Ser serê min, ser çavê min. Min dest bernameyê de wekî destpêka bernameyê de ji min got ev got xelatek e. Li zivistanê tiştekî cuda ye, biharayê tiştekî cuda ye. Lê Nordiz, herêma Nordizê ku bo nêvça Payîzavayê sembolek e. Li Payîzavayê de cihê ku sembol gelek in, lê Nordiz cihekî cuda ye. Serî de em behs Nordizê bikin. Herêma Nordizê ji kî derê heta Sînorê kê derî ye? Yekê jî Nordiz çend gund lê girêdayî ne, yekê jî xemla Nordizê ew xêliya şîn li xwezayê tu bo me behs bike, kerem bike. Belê. Min pêşiyê de em spasî hewe dikin ku ev derfete hewe dayî me. Em jî spas dikim bo mêvandariya we. Sax bî spas dikim. Hûn gelekî bi xêr bên ser çavan. Dîroka Nordizê li Payîzavayê dîrokek meşhûr e. Hidûdê Nodizê li milê rojderketinê sinîrê Başkalan e. Yê roj Rojavayê ya kawê Yê rojavayê wê Çatax e. Bakur başûr wê de. Bakur başûr eva diye Beytül Şebab e qismek Hekariye. Yaşama Nodizê gelek tiştekî bi hêsan nîne. Nodizê de 24 25 muxtarlığê tu hene. Her muxtarlığekê jî hindekan pênc, hindeka du, hindeka çar mezra pêve girêdayîne. Yaşama wê ser pazî ye, ser heywançilixî ye. Însanê wê ji bo hevaliyeta yek û du însanek durist e, însanek baş e. Hevra hevkariyek espehî em dikin. Em dibêjin yaşama nû heqe çiqeder zor bitin jî Hind qeder jî em pê keyfê radikin, em pê rehet in. Bi bextewar din, bi serfiraz in. Pê serfiraz in, em pê pê bi rûmet in. Başka tiştekî tu pirsiyar key? Belê. Eslan Nordiz hingî li hem çiyayê ku navdar jî navdar in. Nav Nordizê de nin. Hem li deşt, newal, zozan in jî. Nordiz wekî ku dibêt tê bîra mirov da ku ew xêliya şîn wê xweza wê ye. Xweza Nordizê û zivistanê berê xwe dinin xêliya spî ye, biharê dinin xêliyeke şîn e, li payîzê dinin xêliyeke yanî Nordiz bi xwe yê heftrengî ye jî. Hinekî ser ku zozan ku hêşîna Nordizê jem biaxivin tê çi bêjî? Zozanê hêşîna wê ya gelek meşhûr çiyayê Erebî lê heye. Belê. Eger heval bidine pêş niha pêş me ye dibînin piştî hingê zozanê meşhûr hene. Çalyan heye, Kale Mirûk heye, Kanî Biheşt heye, Tûzek heye, Duaf heye. Milê qoxanê wê de zozana navê min ji bîr kir. Her neyse ew ji hudûdê kete hudûdê alan. Belê. Pas tê de yaşamış bi çandin berê dikirin belê bes bi zamanê çandinê kes naketin genimê filan tiştekî kes naçînitin. Yaşama însanê me ser pazî ye. Ev ê taxê ku eşîra Giravî zêde ku cih digire. Şekira xwe xwe jî Giravî ye. Gelek kes dibên Giravî ji Hertoşî ye. Gelek kes dibên hin hin kes jî dibên giravî bi xwe bavek e, bi xwe yek e. Em berê xwe wekî dinê ku belavbûna giraviya jî û milê Beytuşebabê Şirnexê Cilemêrgê û Hekkariyê, milê Şaxê, milê Payîzavayê Eşîra giravî li koka xwe li ji ku tê? Mesela hinek hin kes ji dibên Teterxan Axa, hinek dibên Omer Axa, hinek dibên li hêj digêje ku milê Selahattin Eyûbî. Eşîra giravî li kê derê hev belav dibe, li kê derê kokayê derdikeve? Belê. Niha ji xwe di vê gotinê de Tarîxa rastî me gulê nebûye. Bes yaşliyet me yê di vê memleketê bapîrê min bin yê gundî bin yê başqa çewrî pisyara min ku pê kirî û ku bo me ewan hatî gotin min jî pê fam kirî giravî ne Erdoşî ne. Giravî ewil hindeka behs dikir digotin Sulala Îmamê Umer in. Ev tişte yanliş e. Piçek araştirma min ser vê gotinê çêbû, giravî nesla Selaheddînê Eyûbî ne ji Îraqê ji Rewandizê. Rewandizê ji wê rê hatine Ertoşê, Ertoş gundek yê Hekarî ye, Çelê. Zemanê mezin wê rê sekinîne û bi zemanê mîrekan de heta li wê rê jî Emer Axa, Emer Axayê mezin li wê rê wezîrê mîrê Hekarî bûye. Çend sala ku wezîriyeta wî kiriye, wezîrê milê rastê xelkê Çelê bûye. Gotina van yaştiyan bû min gotî ewan her dukan dil bi êk û du nexweş bûn. Dil bi êk û du nexweş bûn. Nexweşî kete navbeyna wan. Wezîrê Çelê hinde gotinê yaniş derheqê temaya xwe de hatine gotin bû mîr. Mîr jî kire dilê xwe gotê ev însanê gel min min hinde barî pê înayê lazim e hone bidin. Rabûn wêrê Evê dî kuşt. Mîr Temer Axa li wêrê kuşt. Ev ê Temer Axayê mezin e. Gele Temer Axa pê wisa hane navkirin. Temer Axayê ewil ew e. Ê ewil ew e. Yê ku ew ji Iraqê ji hatiye Ertoşê li Hekarî ku xwe cih kiriye ew e. A zeman pê de çûye Meter Axa zelamekî wan rabûye. Ev mêvanê me yê nihe bopirkê aîle ew bû. Ew rabûye tola Emer Axa vekiriye. Mîrê Hekarê kuştiye. Piştî hingê dîsa Teter Xam dû ketiye. Tete xom dû ketiye piştî rê ewî 34 kur hebûne. Navê tu min nevêt ez hemiya bêjim dirêj kem. Kurt e kurt çê dibiya min. Yê ku Mîrê Hekarê kuşt kê bû? Min navê wê hêj da got Meter Axa. Meter Axa ew jî mirovê Teter Xan bû. Meter Axa bû. Ayla wê nehendekî li Êreniyê li Arazê dirûne xwarî. Wextê ew tolvekirî Mîrê Hekarê dîsa hate sêçbîşkirin ew rabû melûm e zeman pê de çû Teter Xan çêbû. Teter Xan heft kurê tu çêbûn. Ew Mîrê taze rabûyî tola Mîrê berê ji kurê Teter Xan vekir. Heft kurê tu li Berçela zozana pişta Culemêrgê kuştin. 23 sala pêşiya niha ez çûme wê ziyaretê jî xalek me hebû navê Necî bû em çûn nêwêrê ew nîşan min da got ev şûrha kêşayî got heft kurê Teter Xan e. A piştî hingê Dîsa ew ara zeman pê çû. Teterxan emrê Xwedê kir. Neviyekê rabû dîsa navê wî danan Teterxan. Teterxan ya bû min hatî gotin neb esehî yanî kesin fikra min ser wê qenaeta min çêd bitin. Ew çar kur dûketin. Yek navê wî danane Şekir Axa, yek danane Osman Axa. Evê dijî hebûn mesele birayê bira hemşî bayekî ne ma bêne hemiya axa. Navê her kadan. Wêrê mesele Kole Simayil hebû pêşangê da ger Îranê şer kiribûn. Emer axa ew Kole Simayilê îna bû dana bû bê şebabê. Mirov zengî bû kurê wê neviyê wê mabû Zeynal lêre min dît zelamek texmînen yaşê wê nêzîkî sed salan bû. Ew bû me behs kir. Got ba piriyê min kete ber mirinê Got cab da Şekir axa, got bila Şekir axa bêt ez ê mala bila ti ser mala min rû te xwarî. Kaxezê virêkê da xulamekê îna de hekarê Şekir axa li mal nebû Osman axa li wê bû. Kaxez da destê Osman axa, Osman axa xwest rabû gote xulamê xwe hespên bîne sar bû mêrê xwe da bê şebabê. Çû qesra bê şebabê. Heke wê rojê heke roja di Şekir axa hat got ka Osman got li hal mesele ev e ye lê va xwe gest got Xwedê Kule Simoil ketiye ber min. Rabû li hespê xwe sar bû qesta bê şebabê kir û çû nêzî bê şebabê bû bo kelê ku biçitin Osman an kire gazî got şekir neyê bira ewa tu lê digerî Xwedê ew çû ez nadem te. Ew jî çi axiftin gel kir bê kir got ez qebûl nakim tu bêye kelî. Heta qederekê qesta kelê kir Osman an ew da ber tivekan. Ew rabû li wê zivirî ve Got benê ez bi kujî nakem sera kelê û malê Kole Simoyl. Zivirî hate Hekarî, mala xwe, ayla xwe, birayê tu, eqrebayê tu çi hebe. Rabû li wêrê mala xwe bar kir, hat çû Şaxê. Hat çû Şaxê rûşte xwarê. Şekir Axayê ewil ew e. Şekir Axayê ewil ew e. Tu wêrê da dibêjinê Giraviyan he du babî dibêjin. Dibêjin babkê mala bêşe, babkê mala şaxê. Babkê mala şaxê şekir axa hatin şaxê leşmîş bû. Babkê bêşe babê jî manel hikarê. Mala Osman e. Mala Osman manel hikarê, manel Beytü Şebabı qismey jî hatin lê dîsa şekir axa zivirî. Qismey manel e, qismey mala Cemîl axa ne manel elkikê, hindek manel kotran sê wer hasilî ew jî wes we belav. Şekiraxayê mezin mesele gele dirêj e. Heke ez bêjim nef saetekî du sê saetan ancak ez xilas kem çar saeta du şevan. Bêje ez ê kî kî dibêjin özetren ez ê gotê bêjim şekiraxa mal wêrê mal wêrê ne setkînê qarşê neheqiyê qebûl nedikir rabûn surgûm kirin. Şeş salan çûn manel Diyarbekirê. Ser sala mane li Diyarbekirê piştî hingî ez baş nizanim ku çêbû dîsa zivirîn hane Erihê gundeke li wê navê Zivînke. Hane Erihê Zivîkê çend mehan çend salan mabit ez net nizanim hindek yave jî mane li wê jî dîsa hevdîtinên me pê ve çêbûn dibêjin em giraviyan in. Ve dîsa zivirî hat li şaxê rûnişt. Piştî hat li şaxê rûnişte xarê Hûman Efendî hebû midûrê şaxê bû hingê ez bawerem digote qaymeqaman midûr. Aha rabû çi kir hindeka jî êxanetî harî Hûman Efendî kirin şeke rabûn xaniyê Goros da. Goros û Hûman Efendî şeke xwe gazî kirine ser nane û li ser nane bêbextî lê kirin şekira xwe kuştin. Şekira xwe hate kuştin û mirovê tuyê te wecê nemabûn. Piçekî neheqî lê hate kirin. Jina Şekira xwe navê min zanî min ji bîr kiriye. Ne zerêya ewil bû ne navek wel ser bû. Rabû cab da axayê sor Şernexê. Got hal meselê me ve hem dewlet hem milet xurtê li me dike dibê te tana me. Wextê zelamê xwe em bêjin bu zaman gonê xulam ne hem ne bêjin xulam gerçî bu zaman gonê xulam heke em nebêjin milet belkî serwext nebite. Rabû zêrê xwe xişlê xwe kiret torbekekê da û da xulamê xwe got ev jî bide jina axayê sor. Got ev çi ye got wekî tu çû wêrê Ew dizan ka ev çi. Axayê Sor milê Beytşebabê. Axayê Sor axayê Şernexê bû. Axayê Şilid bû. Şilid kî ye? Koçer an Teyî, Spêrtî, Gitan. Yani ew ne giravî. Ew ne giravî ne ew ew Şilid bû. Ew ew havîna qismî havîna têne van zozana qismî zivistanê Silopyan, Şernexê, Cizîrê, Hezexê li wê mintiqayê sekinî. Çû dîwana axayê sor got ez Xulamê Şekir axa me hal meselê Şekir axa piçû kuştina û zef eziyetê dene me zef em rezaletê bîn xanima min silav te kiriye gotî bide tana me. Wê şevê ma misafirê û roja de miletê xwe berev kir ez bêjim bû hatina bû min gotinê sed sar sar kir gote xulamê rabe em biçim xulamê Jina axay got xulam ka neçe ez te bibînim. Got kerem ke ez xulam. Ew zêrê xişlê xwe bo virê kirî. Got ev zêrê sa behre de xatûna xwe. Got ev hediye bo te virê kirî. Got ez layiqê van nînim. Ew ev zêre bo min virê kirine, ev xişle xwe bo min virê kirî, ew layiqê wê. Rabûn zîvirîn hane ve axayê sor li şaxê disa Ertoşî berev kirin û got ji yepê de amanetê hewe Piçûkê şekiraxa mala wê yanî şek hebitin ez qebûl nakim. Riya xwe girt çû mal wêrê mal wêrê zaman pê da çû malûm e kurê tu çêbûn ayla wê her indî çit her fireh bitin. Her fireh bû. Şekiraxa kur jê çêbûn. Mesela em neşî navê hemiya bêjin. Gene nayê te gotin. Kur jê çêbûn, kur jê çêbûn. Hat hate Temer axa, Temer hat bû Ehmed axa. Ehmed axa da kure jê çêbû, navê wî dane Şekiraxa. Şekiraxê piçûk. Şekiraxê piçûk ev e. Şekiraxê piçûk Ewil gul pinarê rûniştine xwarî, li payîzavayê rûniştine xwarî. Wîrê birazayekî hebû Cehwer Axa bû midûrê gul pinarê. Cihê niha qaymeqam bû midûrê gul pinarê. Koser Reis hebû Şükrü Koser Reis oğlu belediye başkanê Wanê bû. Xwişka wî jina Cehwer Axa bû. Û Cehwer Axa payîzavayê rûnişte xwarê midûr olara qaymeqam olara nabeyna alan û êzînan de xelafet çêbû. Binê kîrê bi giraviyan lazim e biçine wê meselhetê. Walî cab da Cehwer Axa guhere alan êzînan pê bîne were ve. Cehwer Axa rabû hat çû nav alan. Zozana wan navê nate bîra min ne deşto bû zozana êdî bû. Werhasil li wêrê pêkî nadin milkê wan lêyî vekir. Zivirû çû wanê piçekî a rast ji hewara axa û hinde mirovê te navê te nabêjim awila te dê gulê bin. Te nexweşî hebû ewan rabû çû gote walî got walî bey tu ku dikey? Got wila Cewher axa terefê alan girt milk hembi da alan êzdî jî pê par kir. Ê rabû kire gazî Cewher axa got te bo çi ho kiriye te milk da Îca walî pêşiya hingê pişa jî got bo çi milk da gote xizmê tu ne. Sera wê teref kêşe. Aha walî Cewher axa kire qîr. Got walî paşa got bo te yanî şew te gotin ev yanî şe min nekiye durist ye wan got ke pisorê jê bike qebûl nekê lê kire qîr bertîl dabûnê Cewher axa dest da demanca xwe kire serê walî re. Şukrî Koser reîsî belediye başxanê Wanê bû. Ew xwe lê da li navbeynê ew xwe lê da girt. Çi habite serê walî li wêrê çê bû ne hewce em bêjin. Cewher rabû hat li gul Pinarê ser midûriya xwe rûnişte xwarê. Aha rûnişte xwarê çendekê ma ji terefê hinde ez bêjim ajan ez bêjim çi milet rabû Jahrî da Cewher Axa. Jahrî da Cewher Axa, Cewher Axa tûk nema pê ve. Çendekê ma ew doktorekî dermanan hebû, dermanê Kurdiyan bêjinê yê giyayê çêdikirin. Li Govanê bû navê û min ji bîr kir. Her neyse navê wê. Rabû derman dane Cewher Axa, Cewher Axa sax bû. Sax bû hate ser hemdê xwe, heke salek Kêşa heke şeşme kêşa hate ser hemdê xwe. Rojekê Zeynal neviyê evîdî mel bêşe babê Kole Simayil ev behse ew bo min kir emrê 120 salî bû ez babê xwe çûne mala û tata mala me dostîna wan hêja Qadir Cehwer wan bû ev bû me ev behse kir. Gotem bi Zeynal here bêje berê xwe dev çi esker hatî wêrî. Payîzavayê pirê wi milê wextê min ji wanê vetê wi milê pirê. Çadir çû gotê wela yüzbaşiye hatiye esker wêrgê hatiye dibêje ez me du cewher axin ben silhe û walî kin. Aha zîvirî hat we gote cewher axa cewher axa gotê kura hatine dî me girin ben. Barî nedane here bêjê bila eskerê virê kete ve. Ew eskerê virê neket ez nayim. Heke virê ket deh bila mîne li wêrî û sibê ez û hûn em dê gelê çine ziyaretiya walî. Bêje êvar jî mêvanên min in. A Zeyna rabû çû we gote ew eskerê hatî heke pênce be, heke şêst be, heke sed bi tabî reqemê em deşên bêjin. Ziviran de ve deh hêlane gel xwe deh esker ew mane li wêrî. Êvar jî hewer axa kire gazî îna de mala xwe şîv dayê piştî şîvê rabûn çûne çadirê xwe. Siharê rabûn Cehwera xwe got deh şevel gel min, deh zela min, yüzbaşî gel yüzbaşî 11 ne, got hûn jî deh gel min ez 11. Got kur eve dê me bedê vê kerê me girin, îdî eve me naberden. Qurtulişa me çûne. Çi ez ê xwe de me gel yüzbaşî here şevel gel yê xwe bin. Çi gava min gotê bigirin, here şewe yê xwe bigirin, hej me hej hûn. Kanîspî hel pişta Qurubaşî yaxtê berê riya kevin min peyade bû wanî çû. Çûne Kanîspî Cewher axa destê xwe kî bû ber palisqa yüzbaşî da û her dika bo xwe taxiv jor da çûn. Got min yê xwe girt here şeyê xwe bigirin. Mihemedê Omer, Zeynal got here ji me xwe li zelamê xwe da got me girt û me şelandin. Heta got Cewher axa cilkê yüzbaşî got ez ê te hediye wela te rûs bû ew virêken bû walî. Hêvî kirin cilkê dîsa kirine ber Silehê ton, kodanê ton rabûn rakirin hatin. Rakirin hatin, giraviyan vê ketin çûn bo Xoşebê. Çûne Xoşebê berê qereqola Xoşebê Şûşnemîrgê bû. Belkî ji nasê bi çine qereqolê dibînî ka eskerê lê dibîşte wala kodanê ton hespê ton verestine wê çûnê lê digerin. Dibîşte kuro dorê qereqolê bikin. Qereqolê digirin hemlê dişelînin, silahê tê de hebe rabitken wê şevê çine sêl kilîsê. Çine sê kîlîsê wê şevê mînin esker melûm e li hem ciwanê hem payîzavayê ew dû dikeve çitin teqîb dike. Çine wê ser siharê de ser dadigirin. Ser digirin bite şer cehwer axa gotina mezina bû me gotê got rêt xwe tiraşî. Emê sor hebû emê simbê sor hebû ew jî mirofiyan lê gundiyê me ne dibînî mala simê ew jî wê aîlê ne. Go axa go rabe esker em girtin go go kuro here şerê xwe bikin ez rabim xeldê bêşte axa û axa û nemîn û nema rih bi sûret hava ma tu rabe here şerê xwe bike heta ez ez bime kuşî bila rûyê min hêj ku temîz be. Ewa rabû şerê xwe kir. Ew zû zû xwe tiraş kir çû berê xwe da şer gelek giran e. Çû dev emê emê got emê tu lêrûnê xwe ez ê çime berê henê girim. Emê got ne cewertina çi ez êndî kê neke emê xwe be ebê ku rabû çeperê xwe rakir çenga veka çû tu veker emê ke hate kuştin. A cewer berê xwe da li milê ve eskerek wî wî tavêtin mesele dirêje esker li wî şerê xwe kirin û paş da zin li wêrê Jina Ebûbekir Zerê û navê kurek wî Evîdî bû. Navê kurê wê neyse evîn het bînî bilan Ecewît. Digonê kurê Ebûbekir û da Alawî Begê jina Ehmed Axa dewletê eskerî girtin birin. Ew birin. Giyaviya ku kir, giyaviya ra bû li wê texê lê dan çûne Îranê. Dersim Koyê Elî Xan. Dersim Koyê Elî Xan Lezgîn û Eba Bekir û filan û êre dawê de çûne wê çend sala ku mane li wê Wextê salan hêj timam nebûyî şideta dewletê kete ser Îranê got ile hûn dê van her du şexsa teslîm mekin Qadir Cewher birayê têk bûn. Birazayê Şekir Axa bûn. Şekir Axayê piçûk. Belê Şekir Axayê piçûk. Di wê dewleta Îranê girtin 101 sal ciza danê sal 1914 ye. Tam olarak 1913 xilas bite 14. Wê evê de rabûn idam danê ki net hefsê de hefsa Bidlîsê rehmetî bavê min carek em çûn ew hefs nîşan min da nîveka Bidlîsê de a qede ya kevne. Serê te nahêştîne. Qadir Cehel mane tu da sala wan timam bû. Eskerê Rûsyayê hat û 15 915 1915. 1915 da olaya Ermeniya çêbû, olaya Rûs hate lêre çêbû. Kete biharê sala wan hêj timam nebûyî. Derê hefsa vekirin. Bütün Tirkiye ne kulî bütün Tirkiyeyê vekirin. Berdan. Qadir Cewer rabû riya xwe girtin hatin Wanê birayê wan Hacî Qulîxan hebû. Ji wan piçûktir bû. Lê gerin got birayê min kîrê ne birayê min kîrê ne. Gelek heye ez dibêjim milê Uzapê Mûradiye navên he nayê te bîra min net. Got wela li wêrê çûne pêşiya Uris. Rabûn her du ka tivekê xwe rakirin çûne wêrê şere Mihemedê Omer hebû liye bû emrê 120 sal bû got li wêrê bû Qado hebû birayê bû li wêrê bû Zeyna li wêrê bû Nezamê Tole hebû li wêrê bû Babê vir Rizayê heye gundiyê me li wêrê bû navê Teymûr bû yanî gel li wêrê bû navê tan her ne tê te bîra min eve ne rabûn çûne wêrê çûne serê êy du vêca net heke şevekê mabin heke du şeva mabin şer dewam kiriye Baran tat got, agir bû me bo xwe kir bû Mihemed û me got me dît dengê tivaka gelek xweş bû me wê da got Cewhera gotê Qulê Xan Qulê Xan ka berê xwe da çi dengî tivaka tê Qulê Xan çû berê xwe dayê dengî tivekekî hat. Hacî got wela te birayê min kuşt. Got kure her berê xwe bidî. Hacî rabû çû dengî tivekekî hat Hacî şehîd bû. Aha Cewhera axa rabû qazî got neçe dê te jî kuje. Min got ez mecbûr im ez biçim. Rabû çû Mihemed got me berê xwe dengî tiveka jî hat êvariye ma nêzî me re be. Got me êdî neşe em biçin em cewher jî nehat. Got dinya tarî bû bibexşe. Mihemed got em rabûn çûn ez Zeynalî Ûso em çûne nav cendeka gercan gelek kuştî hebûn. Got me got cewher axa cewher axa got e got kura ez sax im hûn kîne min rakin. Got em çûn me rakir cewher neh tiveka bîn daye. Me îna got me îna li wêrê ew doktorekî giyayê hebû emê perî min gava dî navê ji bîrkî bû govanî bû. Ew ji dîmekî dema min gel wan bû. Îna ez cewher axa heke me heke 20 rojan gotina me gotî bû dermanê cewher axa sax bû. Hacî Qulîxan her du li wê de destî Rûsyayê de şehîd bûn. Li wêrê şehîd bûn ewan ew zivirin hane ve. Ji hewa axa li wêrê zivirin hane lêre hatin pîrvedela rûnişte xwarê. Pîrvedela rûnişte xwarê Şekir axa û Lezgîn axa û Eba Bekir çi giraviyanê şaxê qismek mane şaxê qismêt ku dawa özgürlükê dikirin wû milê wû milê li xwe dane û mil hatin lê nodizê sekinî nodizê sekinî wêrê ew jî mane lê mezin bû bûne sê çar pênc kurê ta çaw bûn çê bûn herekî navê babkekê ne helseren het bînê mala ew ji mala Şekir axa mezin in mala Hecî Ferhû taxa Hecî Ferhû taxa mamê Şekir axa bû mala Temê dibêjine Qadir Cewe kurê Temê bûn mala Ehmed axa dibêjin ew jî ne lêre hene pismamên me ne. Mala Lezgîn ew jî birayê ew wekî ew li Mekoşkê dimînin. Mala Mihemedê Nûrû heye ew li Axçûriyê dimînin. Mala Findî heye mala Evriza xwe dibêjinê ew li navê gundê wan çi bû? Ew jî gundek pişta pîrvedan ew jî dûrê dimînin û daxilmîş bûn. Ha daxilmîş bûnê da texmîna min Sal hate kîj tarîxî. Wîrê şekre hate kuştin. Eskerî hindekî ji Îranê niza çi îhtama wan gel bû lîre hinde milê yüksek avayê wan erda ve miletekî destek dayê bîra min dihatin mohrê pişta pîrvedera şekre mezin wî hate kuştin. Yê mezin yan piçûk? Yê piçûk pardon. Şekre piçûkî li wêrê hate şehîd kirin. Hate şehîdkirin ma axatî kete destê Lezgîn Axa de. Kete destê Lezgîn Axa de. Lezgîn Axa mal wêrê got dewleta dewletê got wan eskerî neçûne eskerî. Heta hingê kes giravyan neçû eskerî. Miletê lê ema bêje ekserî kes neçû eskerî. A neçûne eskerî wer hasî neçûne eskerî eskeriyê dewletê rabû hane ser bo girtinê û cihayê bo kuştinê bo hebû eskerî me hane ser pîrvedela. Hane ser pîrvedela bû şer. Bû şer pîrvedela giraviyan çepeyê xwe girtibû. Sal hatiye 1925 ha. Eve sala isyana Şêx Seîd da. Sala 1925 ew tê ku dema ku Şêx Seîd tê ku raperînayê tê ku serhildana wî ew ê demê de rola Gravya çi bû û Gravya li kê derê cih digirt? 25 de îsyana Şêx Seîd de Giravyan gel Şêx Seîd cih girt. Wê rolê de leyîstin Giravyan gî pîrvedela bû. Di wê rolê de texmîna min navbeyna Sibat û Adarê de bû. Hatê îsyana Şêx Seîd başlamiş dest pê kirî. Giravyan jî lê esker hat îsyan kirin. Esker hate Pîrvedelan. Gelek nexweşî çîbûn Pîrvedelan. Lezgîn axa bû, Ebabekir bû, Cehwer axa bû, mirovê tanî Ertûş li gel hebû. Miletê wan yê lêre bû Morî Bereşî ev gundiyên me mezinê tan gel bûn. Wê tiştê nexweşî çêbûn, kuştin çêbû. Piştî kuştin pîvedela çêbû, kiravî arayekî kene tengaviyê. Kele dane ber topa. Cewher axa rabû gote hevalan em heme em ê nekuştin. Lazim e vê topê tebîrekî lê bikin. Mihemedê Umer bapîrî man lê tu zeman da gel bûn. Ewan ev tişte bû min gotine. Rabû hicûm ser topê kir. Cewher axa. Top stand. Nexweşiya mezin wêrê çêbû. Bû êvarê rabûn bar kirin. Çûne Avanê, gundeke navê Warconî, eva bikire çûne wê bû êvanî. Esker li wê dîsa çû gehişte wan, li wê dîsa jî olayê mezin çêbû. Nexweşiyê mezin çêbû. Wê şevê esker ser rabû, rabûn derbas bûn bo nav alan çûn. Çûne nav alan, pira Batkanê he ew zeman bi daran çêkiribûn. Ew pira milet lê derbas bû, tabî bû muhacirî. Bitûn. Giraviyan û milet û nûrdist hemî gehiştê çûn. Çûne nav alan, êzdîna li gel çûn, alan gel çûn. Rabûn çûn bo Iraqê. Çûne bo Iraqê, Iraqê bi dehekî li Aşûdê sekinîn, rê nedanê Aşûd gundekî Beytul Şebabê ye. Rê nedanê piştîngî gotina mezinan bo me gotî Tirkan baweriya we kir. Got bi zivirin tiştek nebûye. Ewan jî barî pê hat, rabûn zivirîn. Hane gelek dirêj em ê bi kurtahiyê hênî. Hane çal yanê li wê sekînim texmîna guna bû min gotî dehê pazdeh gulanê gulana hesaba em kurdî dibêjin. Tite 25ê 25ê sihê gulana taze. Esker çû wêrî bo aya kir got Lezgîn Axa, Cewher Axa, Eliyê Şaxlî, Mistefayê Nûr Mihemed, Mistefayê Ehmed Axa evan her çaran xwe da got em êdî şerê nakin. Ebabekir bo pîdê min bireydî revîn got em teslîm nabin. Ewan got em ê de xebû. Birê Brahîm belê. Belê bapîrê me ew bûn. Rabûn ewan ew birin bo payîzavayê Wanê evê di têre de bar kirin bo Îranê çûn. Ez ewil behsê van bikim eve birine payîzavayê birine Wanê Cihewar axa mirov gele sinirlî bû nehêla destê wî bite kelepçe kirin. Beşçekê hefsî Rabû got a got dewlet e tu mecbûrî destê te kelepçe got kuro tu kurdî zanî tu kurdî got e got tu destê min kelepçe ke. Destê wî kelepçe kirin birine ser riya ne unîversîtê Qelecixê li wêrê her pênc hane şehîd kirin. Mezarê wan jî nîşan me nedan. Ne jî mezarê wan kî bit em nizanin. Em zivirne Ebabekir, Brahîm û mirovêz xwe rabûn tê de derbas min çûne Îranê. Dîsa çûne Şaniyê vadî ev şehrê lîren he. Cûniyê çûne Cûniyê çûne Cûniyê dem mala Simko. Çend saleka mane li wêrê mane li wêrê Piştî hingî Simko gel Ecema şert kir. Ewan jî destekê mezin dayê. Piştî hingî Eceman Simko rakir. Piştî Simko rakirine û faşil bû. Tê da zivirîn. Ew zivirîn hane ve lêre. Simko miletê xwe gel hane lêre heta başkala jî hat ew tê de çûbû Xuzeyê Iraqê yên me îsan zivirîn hane lêre. Heyata wan heta wê miqamê derbas bû. Belê. Ez xulam Mîrmihê, navê Mîrmihê jî derbas dibe ku piştî ku kuştina Şekir Axa. Şekir Axayê mezin. Şekir Axa. Ew de ev nav zêde ku tê bihîstin. Mîrmihê kê bû? Ê Mîrmihê Serhatekî her bêjin Mîrmihê Mîrê çiya qesabê serê Romiya dijmê gelek tiştê dîştê te gotin em nabêjin. Kure Emer Axa bû. Kurê Emer Axa bû, birazayê Şekir Axa bû. Wextê mezin bû Mîrmihê hêj dawet nekiribû. Xwestiya wê hebû bes dawet nekiribû. Rabû çû pêşiya Human Efendî. Human Efendî li geliyê pişta şaxê wêrê tola Şekir Axa kuşt. Bû qaçax. Piştî qaçaxê jî hatî dîsa gele olayî bi ser hatine bi şerî tu ew çê bûne. Zemanek dirêj bû wê tiştê lazim e min rûn biaxivitin. Evî ji we dewam kir heta çiyayê pişta şaxê hevalê tu em Mihemed ew gel hebûn esker hatê Mihemed got min mihê roba em şer kir esker got hûn ji xwe dibêjin esker çûne yanî serefê Xwedê ve çavê tu perde hat deste. Got heta hat eskerê nêzî me bû got em rabûn got min mihê nerabû. Got esker hatin ma mewzî da kuştin yanî neşe şerî jî biket. Û miqamê min mihê jî got hate şerî. Belê em hatine dawiya bernama xwe, me vê bernamê de ser egîdiyê, ser mêrxasiyê, ser xwezayê, li ser jiyanê me kulm kulm ji we re parve kir. Lê ya ku ez lê hinekî ku hesret jî mam, hinekî ya ku zêde ku bala min jî dikêşand, me ev gund daye ser xatirê bi dîlbereka çevraş, bi evîna wê, bi xatirê wê. Hûn jî bimînin ku bi Egîdû mêrxasiya ew kesên ku me besa wan kir, me navê wan hanî ziman. Ez hêvî û bawer im ku li jiyana we de wekî ku zivistanê xêliyeke spî tê ser nore bênê û zelalîke we şiba wê spîtiyê li jiyana we de jî be. Bi hêvî û bawerên bernameke din xwe baş binêrin dema em nexweş.